Encumena Hozên Sûriyê ragihand ku çekdarên PD vekşandina xwe ji gundewarên Hesekê erê kirin. Medar Hemad el Esad, berdevkê fermiyê bi navê Encumena Hozên Sûriyê, ragihand ku serkirdeyetiya çekdarên PD vekşandina çekdarên xwe ji deverên gundewarên Hesekê erê kir. El Esad lêdwanekê de ji malpera Bas News re eşkere kir ku serkirdeyetiya çekdarên PD vekşandina çekdarên xwe ji deverên gundewarê Hesekê û rawestandina kiryarên leşkerî û ewlehî derheqê sivîlan erê kir. Xwe nîşandan lê dijî PD û hêzên hevpeymaniya navdewletî ku piştevaniya wan dikin di her du rojên borî de sedemeke sereke bû ku ew encam hatib destxistin. Berdevkê fermiyê bi navê Encumena Hozên Sûriyê, Medar Hemad el Esad, ew encam bi destkeftinekê ji miletê Sûriyê re bi giştî pesend kir. Her divê derbarê de wek nerazîbûnekê li ser kiryarên PD û çekdarên bi ser ve û rewşa aborî û ewlehî ya ku bajarokê şedadê ser parêzgeha Hesekê ve tê de derbas dibe. Roja duşema borî xwenîşandanekê rû dabû. Xwenîşandaran sloganên dijî PD gotin û daxwaza derketina PD ji şedadê kiribûn. Ji aliyê xwe ve çekdarên Sûriyeya Demokratîk Hesed yên ser bi PD ve bi çek û otomobîlên leşkerî êrişî xwenîşandaran kiribûn û gule avêtên wan hejmarek birîndar kirin lê ta demeke dirêj xelkên şedadê li cadayan gihiştin hev û kom bûn û li hember wan rawestiyan. Li gorî hin jê derên xwecihî belav kirbûn, çekdarên Hesed yên ser bi PD ve gundê El Herîr jî yê nêzîkî bajarokê şedadê bi topên hawn armanc kirbû. Di encamê de welatiyekî sivîl hatibû kuştin û du zarokên wî jî bi tundî birîndar bûbûn û dest û lingên wan ji ber giraniya birînan hatibûn birîn. Derbarê topbarankirina gundê El Herîr û sedemên wê bûyerê, xwenîşandana şedadê û rewşa ku ew bajarok gihiştiye de. Her wiha ragihandina berdevkê bi navê Hozên Sûriyê derbarê vekşandina çekdarên PD tanha tu daxuyaniyek ji aliyê PD ve nehatiye der. Biryara vekşandina çekdarên PD di demekê de tê ku PD bi sedan kiryar li dijî çalakvan, serkirda û alîgirên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li roja vayê Kurdistanê encam daye û hîn jî berdewam e. Bê ku siyaseta xwe derheqê miletê Kurd rawestîne, an ku guhertinekê tê de bike, tevî hemî bangên Yekrêziya Mala Kurdî ji aliyê tevahiya miletê Kurd ve.